هسرین شیخ جبو خباته که درباره شیخ عبدالرحیم بری شیخ سعید دا دما که به نبیوی که عبدالصامت bilgin re hevdîtin çêkir di dereke axaftinê de kir û nekir nekaribû hêsirên xwe bigirta bi kelogirî got bavê min qet bavê xwe nedîtiye tim bi girî behsa bavê xwe dikir Mesela bavê min rehmetî bavê xwe nedî الولاد غير وخطاب الرقصاب ما وحسرتنا يزد يدورا بسم الله كذرا دربي سبي جارا بشير يقول غمري قبري مرقا وسبي الرحيمي حاجي محمد مزدي سليماني عبد القادر كيكو فسعد الزلما di sala 1933 da li gundê Koçkê leşker ku dora mala wî dipêçin û dixwazin Şêx Abdurrahîm bigirin malbat ji Şêx dixwazin ku bila bireve xwe nede dest. Ji ber ku birayê mezin Şêx Saîd jî 8 sal berê tê girtin û peyra tê darda kirin. Şêx ji malbatê re dibêje aram bin û bi xwînsarî destmêjê digire û gohê wî li alî malê ye. Hevjîna wî du welidê. Zane ku riya derdikevê riyeke bêveger e. Dixwaze dilê xwe rehet bike ka hela jê ra çi dibe. Navika zarê bi guzanê wî pê rûdana xwe çê dike jê dikin. Pêçekê didin Hamêza Şêx. Şêx ji bo bextê wî dua dike û bi du hêsran di gohê wî de bi navê Feyzî sê caran bang dike. Dengê girî tê birîn û Şêx ji malê derdê. Gulle dibarin lê nagihîjin bayê bavê Feyzî. Dema ku Şêx nagirin malbatê mişex dikin. Dora Şêx roj bi roj dengav dibe ew jî bêçare derbasî binxetê dibe. Di bîstê tîrmeha sala 1937 da dema ku ji bo piştgiriya serhildana Dêrsimê bi tevî 17 hevalên xwe vedigere welat bi îxanetê li deşta Bismîlê koma wan tê qetil kirin. Leşker meytê Şêx nabînin. Hefteyekî şûn da gundî dibînin û wî dispêrin axê. Lê dema ku haja rayedaran çêdibe ji bo cihê veşartine nebe türbe tên û gora wî belav dikin. Ji ber vê bêhurmetiyê ji gundê dervişiyeyê bîra bi navê Lamiya pir berxwe dikeve. Her roj her pênc bizinên xwe bi mena cêrandinê dibe heman derê û ji bo dewsa gora Şêx winda nebe rojê gevrekî datîne şûna gorê. Û nêt dike ku dema bizinên wê zan yê ketikên wan birfoşe û pê gora Şêx bide çêkirin. Nêta wê digire her pênc bizin jî wê salê cêwî dizên. Ketikek eş dibe nehêndin dirfoşe û pê tirba Şêx çêdikin. سوالا وافرار ما كماج من كيوان الشميد رجال قريم اللذان السمتا زيارتي كسكي مني خذاني خيرات وني نجابك بخير بشين السيف خان وسيف فقرا بمالا بابي وشوتين وباري رومي باركي قرانا ملتي بسم الله ملتكي خاين سبدا على الدشتار سليب على سرشي عبد الرحيم وسلحدين قراكن رجا قيامتي Em niha jî ji malbata Şêx Abdurrahîm xeberdin. Malbata Şêx encak 16 salan şûn da ji mişextiyê vedigerin welat.
Feyziyê ku rêwî dixwîne û dibe mamoste. Hilbijartina di sala 1960 da li Elezîzê di partiya tîpê da dibe namzetê mebûstiyê. Lê dema ku bi zimamê wî Elî Riza Septîoğlu jî di partiya AP'yê da dibe namzet, tîp dewsa Feyzî diguherîne û Feyzî jî aciz dibe û namzetiya xwe şûma dikişîne. Çendekî berî darbeya leşkeriya 12 îlonê wek gerînendeyê perwerdeya bajêr tayîna Feyzî dertê Dêrsimê. Walî ku dixwaze gelek mamosteyên ji Dêrsimî mişext bike, Feyzî Bilgîn xwe dide ber, nahîle. Dibêje hûn ku van bişînin wihan bajaran bi çûyînê yên bên kuştinê, ez nakevim bin vî gunehî. Wî îmze nake. Ev pir zora walî diçe û heyfa vê ji Feyzî Bilgîn derdixe. Vê carê wî mişextî Pınarbaşıya Qeyseriyê dike. Di sala 1987 da demekê têgirtin. Di sala 1993 da li navenda Erxaniyê bi êrişeke kontra giran birîndar dibe û du gule heyada wî emrê wî di govdê wî de dimînin. Dubarebûna dîrokê rasthatine gelo? Na, ne wisa ne. Di hilbijartinên 2014 da Abdülsamet Bilgînê nebiyê Şeyx Evdirrahîm li Pîranê wek şaredar tê hilbijartinê. Lê di 13 Sibata 2017 da ji pêwîrê têgirtin û dewsa wî qayyûm tê avêtin. Dîroka 13 Sibatê balkêş e. Di 13 Sibata 1925 da galikê wî Şeyx Evdirrahîm gulla destpêkê ya serhildana Şeyx Saîd li Pîranê teqandî. Abdülsemat Bilgîn ji pey pêwîrê girtinê tê darizandin û daneşîna wî ya ewilîn jî di 29 Hezîranê de çê dibe. 29 Hezîranê jî roja salvegera dardakirina Şeyx Saîd.